Kilîta Koşka Spî li ku derê ye temaşevanên hêja? Ez ê niha edî berê we bidim hilbijartinên Amerîka. Min xwest vê pirsê ji we re ji we bikim yanî kilît li ku ye, mifte li ku ye? Kesên ku siyaseta Amerîka dişopînin û agahdarî wê ne, wê yekser ji te re bêjin wîlayeta Pennsylvania. Ev 200 sal in ji xwe re hesab bikin, 200 sal in yanî du qurn in, ew wîlayet weke kilîta Koşka Spî tê dîtin. Yanî ji roja serxwebûna Amerîka ve hesab bikin ji sala 1776 an ve wê wîlayetê bandoreke xwe ya rasterast li ser hilbijartina serokekî ji bo Amerîka kiriye û rola xwe heta niha jî wenda nekiriye. Ji sala 1860 heta 1932 Pensîlvanya her demê piştgiriya komariyan kiriye. Lê niha hem komarî hem demokrat di wê baweriyê de ne kî li wîleta Pensîlvanya bi ser keve ew ê bibe serokê yan jî seroka Amerîka. Di kultura siyasî ya Amerîkayê de gotinek heye ku dibêje, Mifteya Koşka Spî di bêrîka serkeftiyê wîlayeta Pennsylvaniayê de ye. Dilê Harris bi rapirsiya dawî xweş e ku li vê wîlayetê bi yek xalê li pêş Trump e. Dem hatiye nifşekê nû serkirdayetiya Amerîkayê bike û ez amade me wek seroka bê ya Amerîkayê vê serkirdayetiyê pêşkêş bikim. Baweriya Trump bi encamên rapirsiyan nîne. Bi nerîna wî medya Amerîkayê li dijî wî ye. Elon Musk ku piştevaniya Trump dike dibêje, di demekê 86% medya Amerîkayê rasterast û nerastewrast piştevaniya Harris dikin. 89% propaganda û nûçe li dijî Trump in. Berî her tiştî, cemawerê min ji min re gotin, Rêzdar tikaya me bêje berevaniyê li jinan dikim. Ev gotin ji bo te ne xweş e. Lê min got nexêr, wê dibêjim, belê ez berevaniyê li jinên welatê xwe dikim, bi dilê wan be yan na. Dizanim ku medya vê mijarê dijî min bi kar tîne. Lê ez jinên vî welatî ji pêla koçberan û êrîşa wan kesên dixwazin zirarê bigihînin wan diparêzim. Demokrat Trump bi durû û gotinguhêr bi nav dikin û dibêjin, ew Trumpê ku niha dibêje berevaniyê li jinan dike. Ma qey ne ew bû di sala 2020 de sê dadwerên nerîtxwaz li Dadgeha Bilind danîn û hejmara dadwerên konservatîv ji tevahiya neh dadweran bo şeş dadweran bilind kir û bû sedema hilweşandina mafê jinan ê ji ber birinê ya pitikan. Biden bi germî tevlî kampanyayê bûye. Li Pennsylvaniayê berovajî kesayetiya xwe gotinên germ û tund li dijî Trump û alîgirên wî kirine. Ez dizanim hindek ji we, dibe ku bi nerîna we ew xwedî bazû û bihêz bin. Lê derewînin. Evane ew corên kesan in ku hez dikin wan bidin ber pehînan. With a really, really bad actress. Ev jî yek ji wan xwedî bazûyên ku Biden behs dike, Hulk Hogan e, zorinbaz e. Di rojên dawî yên şerê demokrasiyê de berê xwedayîna bo qat û çîna hunermend û werzeşvanan rêjeya beşdarbûnê zêde dike û encam jî bi zelalî tên guhertin, bi taybetî li wan wilayetên ku yekalî nebûne. Berî hemûyan jî Pennsylvania.